Hem ji Xweda re. Ew Xwedayê ji xeyrî wechê wî her tiştê fena bibe. Ji xeyrî milkê wî milkê cemî'ê mexlûqata wê zeal bibe. Çiqa mexlûqe hene yê fena bibin ji xeyrî zatê Xweda. Hakim Xweda ye. Em ê li ber destê Xweda bên îfadekirin. Çiqa nefsa ruh ketî zer wê zewqa mirinê bibîne. Însan li ser xebata xwe ya dinyayê tê cezakirin. Roja qiyametê. Kesê qenc xebat kiribe, men'a xwe ji malê îbadî kiribe, nefsa xwe ji cehennemê dûr kiribe, Xwedayê wî daxilî cennetê bike. Yê ji ezabê xilas bike. Heşikê heyata dinyaya însanî dixapîne ji Xweda şermezar dike. Selam û rehmeta Xwedê li ser te be ya Evdilayê kurê Sitê. Selam û rehmeta Xwedê li ser te be ya Evdilayê kurê Sitê. Selam û rehmeta Xwedê li ser te be, rehma Xwedê li ser te be, Xwedê gunhê li te li te bibûre. Filan kes eve te balkê ji xaniyê dinya fanî tu çûyî xaniyê axireta ebedî. Xweda ji te razî be. Te ji xweşiya dinyayê balkê tu kekî bin erda giran de. Qet ji bîr neke soz û peymana xwe ya ku li dinyayê ku kelîma şehadetê ye. Eşhedû en la îlahe îllallah ve eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Bizane çiqa mexlûqe hene ji melaîket û ins û cinna qet ji mirinê xilas nabin. Çenda bireve li kêr û çiya yan bilind bibe asîmana. Çunkî mirin ji bo her kesê ye. Qenc be yan xirab be, yan bindest û perîşan be, yan emîr û paşa be, yan feqîr û şêx û axa be, yan pêxemberên melaîketê nêzingî Xweda be, qet ji mirinê xilas nabe. Ruhê derkeve ji bedenê yê tam bike jehra mirinê. Xwedê her kesî li ber heşrê bicebîne. Xeyr û şera bi şihîna edaletê bikişîne. Kesê qenc xebat kiribe, men'a xwe ji malê îbadî kiribe, Xwedê Tealayê rehmê li wî bike. Kesê zalim û gunehkar be di cehennemê de hêviya efwa Xweda be. Kesê minafiq û kafir be ebedî di nêv ezabê de rezîl û riswa be. Filan kes selam û rehmeta Xwedê ser te bibare. Cih û warê te xweş be, ronaniya emelê te geş be, dilovaniya Xwedê ser te be. Vê gavê du melaîket ji nik Xwedayê bên cem te. Qet we ji bîr neke. Soz û peymana xwe ya ku li dinyayê ku kelîma şehadetê ye, Eşhedû en la îlahe îllallah ve eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Gelek munkir û nekîr pirsê ji te bikin, wê bêjin te Rebbê te kî ye, nebiyê te kî ye, dînê te çi ye, qibla te çi ye, birayên te kî ne, xwehên te kî ne, ferzên te çi ne? Tu cewaba we bide bi ezmanekî rast û dirust, bi dilekî xweş û fire. Bêje Xweda Rebbê min e Xaliqê kaînat e. Muhammed pêxemberê min e. Îslam dînê min e, Quran pêşkêşa min e. Ke'be qibla min e. Rojî û mêj, hec û zekat kelîma şehadetê ferzê min in. Îbrahîm Xelîl babê min e. Tevê misilmana xwişk û birayê min in. Soz û peymana li ser gotina La îlahe îllallah Muhammedun Resulullah. Filan kes bêje abe qe ji bîr neke. Bizane tê bimînî vê cende heta roja qiyametê. Eger ji te re hate gotin ew kî ye ji bo hew tevê mexlûqata hatê şandin, tu bêje ew Muhammed e. Qur'ana pîroz cem Xuda ji me re aniye. Me jî bi dil û can bawerî pê aniye. Filan kes bizane mirin Filan kes bizane mirin heq e, nuzûla qebrê heq e, suala munkir û nekîr di qebrê de heq e. Hîsab heq e, mîzan heq e, cennet heq e, cehennem heq e. Saxbûna piştî mirinê ji bo hîsabê heq e. Xwedê her kesê li ber heşrê bicevîne ji bo hîsabî. Xweda arîkarê ehlê îmanê be di dinyayê de. Ji bo qencî û tevaiyê di axretê de, ji bo cewabekî rast û durist amîn. Tu siparê rehma Xwedê bî ya Abdullah. Xweda te bi rehma xwe dilşa ke, bi dost û muhibba qebra te ronahî û ava ke, ji tengiya xilas ke. Ya Rebî alîkar be ji bo vî meyîtî. Di cewabê de, Ya Rebî ezmanê wî bide xeberdan di duristê de. Ya Rebî xerîbe li tinêtiya wî de feke. Ya Rebî misafirê te rehmê lî bike. Ya Rebî eger xetayê wî hene wî ef û azad bike. Eger qenciyê wî hene ya Rebî tu dilencê wî bilind bike. Ji bona ruhê Muhammed aleyhîsselatu wesselam, al û eshabê wî, xusûsen merhûmê em pê zanî re El Fatiha. Xwedê we efû mexfiret bike, Xwedê rehmê lê bike, Xwedê xêra we hemûya jî mezin bike, ji wê dê heta vê dê ser serê me hatî. Xwedê helal bike. Xwedê me hemiya lê helal e. Xwedê efû bike ya Rabbi. Xwedê xêra we hemiya.